یک جه مجاره هری گرم لباکوری کردستان لترکیه پرسا کردیه لهمبر هل بجارتنین دهاتین 2023 خباتن لانن سیاسی گرمن بشک جلانن سیاسی دیویژن تشتکنیه لباکوری کردستان لترکیه بناوی پرسا کرد بشک آدن جی دبیجه وکه هدفی کو تاکانه ری جبو چاره سرکنا پرسا کرد دیالوگو دانستاندنو هر وها سیاسته اتفاقا ملت جی یعنی دبیجه بریا پارلمانتوی امی بکاربین دهات دا پشتی هر بجادنا اگر مده سالات گرته دست ام پرسا کرد چاره سر بکن درباره وی مجاره من میوانه که برز مصطفى اوزر لدياربكر كو سروكي بري دياربكر باروها دياربكر ريا عن بجل استوديين ما شويه كراستا خود قال مدايا برس مصطفى اوزر تو بخيراتي ايفار باش رجب طيب اردوغان بيجت تشتكنيه بناوي برسا كرد لتركيا باكوري كردستاني هدف جي دبيجه تاكانا ري جبو چارا سركنا برسا كرد ديالوگو دانستاندنه اتفاقا ملت جی دبیجه امتکارین به ریا پارلمانتوی پرسا کرد چاره سر بکن. چاره نویسا پرسا کرد پشتی هل بجارتنین 2023 و چوابه. ایوار باش. ایوار باش. گله کرده. گوتنا Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İro vekidine berevi 5 sal vakta kahat Ahmet'e beyanat kida go va 7 salı Kurdara haksızlığı çedibe o da bir şunda ve nebe de velati da Kurdhane az aliya devlete da Jiwan Apo mahpur duhazım devi şunda mesela Kurda mesela mına. Eme ji parlamentoya da di mesele binin holi. De irozi hatiye dibe terı gederi da dibe le Türkiye mesela Kurda tını, Kurd tüneni yek millete, yek devlete, yek zamanı terı biyad be. Viyab demeşini. Baya vekil dedi. Nuka şerre Kurda şu Türkiye Kürdistan'da da demeşe le her daliye demeşe yek leser çiya biçekdari te meşandı ki de bena beraber realite ki o Ali kidazi la aliya demokrasiye la aliya hukuke la aliya mafe merobada şerre diyadın. Salahatin tuhazı duhatan kava çel sarı leser çiya çektariye u şer te dayın hedi devi şunda gere mesela Kurda jaliya demokrasiye de ver holi. Eğer duhazın hezi çektariye Kurd silahı berdin diviyazi gere herin ve parlamentoda ne de herin Abdullah Öcalan'la müzakere bikin dünya bemeşinin la aliya açtiye bemeşinin mesele bayi mesele nuka hükümeti Türk Süleyman Soylu Tayyip Erdoğan nakhwazın la aliye orta Türka u Kurta açtı ki çebe mesela Kurda le parlamentoya verin nikaş kırın nakhwazın binin ama parlamentoya binin parlamentoya da bir hadise lehole rakın. Bale. Ev dukhazın lo orta Kurda tim şerçebe
hatta nika perçeki bu nikazi ali ki da mücadele demokrasi hukuki mafe mervadın Başa beres Mustafa. aliyedin da çektariye bele kerem ki Tejî ev yek tekez kir. Te got divêt pirsa Kurd bi rêya demokrasiyê, bi rêya diyalogê bê çareserkirin. Salaheddin Demirtaş jî vê yekê tekez dike. HDP vê yekê tekez dike. Tifaka Millet vê yekê tekez diketin. Aliyên Kurdistanî Bakurê Kurdistanê vê yekê tekez dike. Lê gelo çima qendîl vê daxwazê napejirîne, çekan bêdeng nake, danake ve ji bo siyasetê, ji bo diyalogê, sedem çi ne? evvela ezviya yani ji aliya Kandilê Cemil Bayek çi dixwaze Haydar Qaytan çi xwaze çawa rê dimeşin ezviya nizanim gerevî pirsê ciwan sewal bikin lebelê tiştek ez dibînim yani ewana zî hîn wexta şerrê çekdariyê hîn neqediyayê ez wer tam dikim neqediyayê em ê hîna çektariya li serçiyê em ê hîn bidin ajotin wer tê Berez xwarê Mustafa, ev çil Ya salin nika- PKK şer dike. Ev çil salin PKK çek helgirtiye. Dijî Türkan, dijî dewletên yek li dûfiyek, hikûmetên yek li dûfiyekên Tirkiyeyê şer dike. Heya niha ji bilî malwêraniyê, ji bilî kuştinê, ji bilî xwînê, tiştek daneketiye ortê. Na em nikanin wer bin yani hoka bes insan hatiye kuştin, xun hatiye rijandin erê vaya zî heye lebelê mesela Kurda gelek pir da pêşta çûye nika dunê tebayî wî li vê meselê da mijgul dibe me wan da heye herkes li Amerîkayê ya Avrupa Birlîğê li Rusyayê li kud mêzedikê bike heta nika tune bû ji aliya Kurda da kesî tişkî nizanî bû va çekdarî ji van anî bîravan anî mecevan ha Berez dunê da Mustafa, çekdariye, Gelekeyê, çekdariye li çi bendest- xizmeteka, li Berez bendest- Mustafa, çekdariya PKK, çi xizmeteka doza Kurd kiriye il Bakurê Kurdistanê. Çi xizmetek kiriye, berhem çi bû e? Em dikarîn bizanbîn? yani hizmet ki ez viyad bim hizmet ki em dibim ji aliya demokrasiye hîn yani tişkîne nedayî berxu tenê li ser çiya ew çekdarî dimeşîne di heta deviya hükümeta egemen jê radibin aliya Türka da eger ji wan ra ew kînerê sewal kînerê bibe werin em cîkî da werin berhev em vî meselê bajon ba aliya demokrasiyê ba aliya aşîtiyê em viya bînin holê û em viya ra çarek bibînin di heta nika tişkî wer Türka nedayî ber PKK ez wer fehm dikim di bonê wî hîn dibên madem wergê heta nika tişkî mesadir nekirî lebelê em ê vî çekdarî hîn berdewam kin nika hinek ji wan zê ew Selahattin zê dibe ki çel salê va çekdarî berdewam dikin di hêdî bese divê şûn da Kurd gerek bê çekdarî aliya demokrasiyê da aliya hukukê da werin parlamentoya da werin işte evê da ji bona aşitiyê mücadele bikin û plan proje xwe bidin yani orta wan da orta Selahattin û devletê Türk dixwaze orta Selahattin û orta Kandîlê da ew çêbe
neyari çebe. Neyari ortavan kebe de parça bin, 5 parça bin o bana aliya kurda tişki sadır nekin. Mesela heve. زۆر باشە لە 2012 داویا 2012 بیراتەیە پێواژوویەک لە باکووری کوردستانی تورکیە داکەت هۆڵێ پێواژوە ئاشتی و چارەسەرێ بوو هەر کوردێک لە هەر درێکێ دڵ پێخۆش بوو ئەوژی بە ڕابەراتی بە پێشەنگیە سەرکێشیە سەرۆک بارزانی بوو دەم خودی دەما هات ئامادێ هات وانێ لەوە دەرێ هەر کورد پێ دڵخۆش بوو بنەریناتە یعنی دنهادا دەم نەهاتیە پێواژووە ئاشتیا چارەسەریە گەڕا دووەم بێجارێ دەست پێ بکات دەمێکێدا ڕەجەب تەیب ئەردوگان دەبێژە تشتێک نەمایە بناوێ پرسا کورد پرزگریکا کورد دوو هەواڵگەل منن di kabîneya min dane di hikûmetê dane di desalatê dane ew wezîrin gelo dem hatiye îtir qendîl çekan bêdeng bike HDP jî dakeve siyaset û diyalogê ji bo ku pêvajoya aştî û çareseriyê car din li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dest pê bike? ji bona Kurda, ji aşîtiya Kurda, ji rizgariya Kurda ki kevir ki dide serkevir ew ji mer makbûl e. Baya Mesud dibe, baya Selahattin dibe, kî dibe biraw be. Nuka madem hoqa Recep Tayyip Erdoğan bi Kurda hoqa dilxweş e û du wezîr li kabînenin ew wezîrana ji herin ji wan re pirsin tu bi kî can kimlîgê tu firada wezîratî dikî ew êşter be ya ez Kurdim ya ne Kurdim tişkî watine vana gotine vana tişkî gotine kıymeti yani ne bi kıymetin vana aliya din da bigo ji bonê aşîtiyê divî şûnda mücadeleke ew bibe mücadele tiştekê Selahattin dibe her ewa wî heye tu derik kuça tu derik cada li gel pirstekî dibên hêdî gere divî şûnda li aliya demokrasiyê aşîtî werî çêbûyîn Belê levelê vana ew dide Selahattin beyanat ki dide dibe her qendîlê İmraliyê ji wî hesab werisandin yani bi hevra dixwazin neyartî bikin vana vana ji bonê Tirka ji bonê Kurda ez ji wer gelê Kurda ra vana bibin ji bonê menfaeta Kurdan Recep Tayyip Erdoğan kî dibe biraw be qasê diran ki menfaeta Kurda da gotin kî nabin Spas berez Mustafa berez Mustafa Ozer serokê berê Seçala. baroya Diyarbekir Bakurê Kurdistanê li Studî me tu gelme bu gelekî spas